Di demajoya netewebûnê de çîrok, meselok, mîtolojî û efsaneyên têkildarî civakê bi qasî ziman û dîroka hevpar bi bandorê ku di her heyamê de hestê netewetiyê zindî dêle. Jivana yek jî çîroka Gurê Mancoyê ku di çanda Kurdên Mezopotamyayê de cihê xwe girtiye. Çîroka Gurê Manco hetanî salên heştîyî gelek bi bandor bû. Mirov dikare bibêje di wan şert û mercên giran de alîkarê herî dilsoz ê daykan bû. Ji ber zêdebûna karûbarên malê, daykan dixwestin zarok aram bin ku ew jî karên xwe biqedînin. Dema zarokan pirsgirêk derxistana bi Gurê Manco hatin tirsandin. Bi vê tirsê zarok di cih de bêdeng dibûn. Nexwe vê tirsandina bi Gurê Mancoyî li ser derûniya zarokan bandoreke çawa dihêle nayzanîn. Lê ya rast ew e ku Gurê Manco di dîroka Kurdan ya çandî û folklorî de cihekî girîng girtiye. Mixabin, zarokên heyama teknolojiya modern êdî ne bi Gurê Manco tên tirsandin, ne jî navê wî dizanin. Heta gelek dayîkên serdema postmodern jî nizanin ku Gurê Manco çi ye. Teknolojiya ragihandinê wekî gelek nirxên qedîm, çîroka Gurê Manco jî bi me da ji bîr kirin.